ئەم بویێرە ئیرۆسێر و قامشلێ بەردەوام دەکەی تشتێکی گەلکی نەباشە هەموو پێکهاتی تێدەکەون ئاستەنکێدە خەلکێ مە ji ber dengê topa û nizanin bê çi heye koçber dibin. Tiştê bû bûyî lê îro tê xwestin ki ev bûyereya bê seknandin bi çi awayî bi, bi çi rengî bi, çi kesê giyayê cê kû derê lê bisekine, ne ji berjewendiyê milletê me û ne xidmeta milletê me dike, heger berdemiya fîşerî berdewam bike ji ber paşeroja wê tişkî nebaş tê xuyakirin û xaseten wek maclumatê îro gihan me şevê di li Hesekê jî dest pê kir şixulê di sê saeta di navbêna di hêza di hêzê yek hêzê esayîşa û hêzê berevaniyê ê bi ser rejîmê de tişkî girkî nebaş e heger berdewam bike divê bê seknandin bi çi awayî bi ji meteba tê xwestin ki em li ser bisekinin em hemû pêkhatiyê Qamişlî û herêma Mêycezîrê em li ser bisekirin ev tişkî ne rewayî tişkî nebaş e istimrar bike xelkê me koçber bibin Qamişlê divê bimînin xwe divê metarê Qamişlê bimînin xidmeta milletê me dike em nebêjin bera Qamişlê bê herherandin em nebêjin bera metarê Qamişlê bêstindin ji ber ti fêda me îro fêda milletê me tê tineyê em nikarin ne alema xwe dirxin dervî welat sînorê me em giş dorpêşkirîne خلكي ما هنا درن شامي درن دبرا نخوش هنا طلاب هنا درن مطار درن غيري ولو يعني معاشي خلكي إيرو بطياراتي دان خلكي وكيفا معاشا بينا قبل مطار سن وكيفته يعني قال لك آستنجي هنا أو آستنجي هنا دروجا إيرو دي ناين چارە سەرکردن ji ber wilo em bêjin divê bê seknandin. Em wek encumena niştimanî Kurd bi ehzabê xwe û pêkhatiyê xwe vê kesê serbixwe û saziyê tê de ji me tê xwestin em jî karekî bikin ew karaya çi em piştgiriya milletê xwe bikin em dina milletê xwe di milletê xwe em bû netirsînin em nehêlin milletê me cê xwe koçber bibe ji cê xwe derkeve di ji malê xwe biqere ji alîkî dide em û pêkhatiyê din em hevdû bibînin em karibin û biva hevalê me dir heta bi hevalê me tevdemê re bi hevalê me peyê dê re em karibin bigên bi hev re danûstandinê bikin ki em çareserîkê ji vî wedeyê re bibînin ev şerayat hindirê Qamişlê bê rawestandin. Ji xeyrî wilo em hêvînin ji hevalê xwe ji derve jî ew tesrîhatê ki xidmeta milletê me tê tineyê ew tesrîhatana nedên dan nedin wan tesrîhatê ne di cê xwe de ne cêge milletê me bêtir tevliheviyê dina me çêke gerek îro bê xwestin ki em giş bi hev re destek bin ji bo çareserîkê ji vê wedeyê aniha li Qamişlê dibe vê bûyera dibe ki em çareser bin.